Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudeya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên gul peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana, gelê xuşk û birayên hêja. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavara ehlen ve sehlen. Hevalê Hemza rojbaş ser çava hevalê Selîm aleykum selam. Hevalê Ferîd ser çavara ehlen ve sehlen. Hevalê Poyraz ser çavara hatin. Hevalê Serqan ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana em li benda pirsê we ne govin pirsê xwe binivîsênin û Xêra xwe hûn parve bikin vê weşana zindî. Mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûl ke em ê kêfxweş bibin. Hûn jî înşallah bibine şirîkê vê xêrê. Belê gelê temaşevan. Hevalê Yehya aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Divê ma Buşra, xweha Buşrayê dibêje ma hûn karê keçê xwe bidê Elewiya an na. Yan jî keçek Elewî me ji xwe re bêne. Yan Elewî ew jî Misliman in bi şertê ku Muhammed pêxember qebûl bike. Qur'anê kîtab qebûl bike. Li mêjê ferz pênc wext li mêj ferz qebûl bike. Heyva Remezanê bawer bike ku rojiya wê ferz a û camiyê qebûl bike. Mescid, mala Xwedê. Lê ku bêna wela camiyê qebûl nakim, cemevî ez ê qebûl bikim. Di Îslamê de cemevî tune ye. Îbadeteke, îbadetxaneyeke bi navê cemevî di Îslamê de nîne. Tembûrê lez didin û zilam û pîrek govendê û reqsê dikin û li ber tembûrê ya Elî û ya Heyder tişna dibêjin ev îbadetekî wilo di Îslamê de nîne. Got bê ez camiyê qebûl nakim ez cemeviyê qebûl dikim. Pênc wext li mêjê ferz qebûl neke. Bê rojiya Remezanê nîne ez sê roj rojî digirim. Ev ya êdî hingî çê nabe. Ev misliman qebûl nake. Belê gelê temaşevanan bila xêra we bê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Dîsa hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam em ênek hedîsa Em ê bi bîr bênin gelê temaşevanan. Pêxember aleyhî selatû weselam Yaw ez kesî engel nakim. Ama kî çi dibêje bila bêje. Keyfa wa ji me re were jî keyfa wa ji me re newê jî em kesî engel nakin. Bila her kes weke xwe bike. Ti carî Rabbê alemê zulmê li kesekî bawermend nake. Yanî evê bawermend wetê ku qencîkê hesenatekê bike Xwe Teala di dinyayê de jî heqê wî didiyê de û li axiretê jî sewabê û cennetê razîbûna xwe didiyê de. Lê wexta yê kafir qencîkê bike, mesela ê kafir alîkariya hineka bike, Xizmetekê bike, arî însanekî bike, pere na, tiştekî, xwarinekê, cilekê bide yekî. Xwe Teala heqê vê qenciya wî di dinyayê de didiyê de. Lê belê ku hate axiretê Xwe Teala ti xêrê nadiyê de. Erê. Heta ku di cenetê de jî xêrê bidiyê de divê ku îmana wî hebe. Gava îmanê newênê ev emelê wî yê li dinyayê hemû dişewitin li axiretê. Belê gelî temaşevanan bila xêra we be vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re. Selahaddînê Eyûbî ew jî qumandanekî Îslamê bû. Ji Îslamê re xizmet kir. Însanekî qenc û baş bû. Belê gelê temaşevana em li benda pirsê we ne. Însanekî qenc û baş bû. Belê gelê temaşevana em li benda pirsê we ne. Belê gelê temaşevana em li benda pirsê we ne. Benda pirsê we ne. Benda pirsê we ne. Peyxember aleyhissalatu vesselam dîsa di hedîseke xwe de dibêje Inna Allaha yuhibbu rifqa fil emri kullihi. Xwe Teala di hemû îşî de bêhnferehiyê û nermayî û sehlayê heşê dike. Yanî te çi îş kir tê de wilo nermayî ba, bêhnfereh ba û bi sehlayî ba. Dîsa Xwedê Teala heram kiriye li ser we ku hûn eziyetê bidine dê û bavê xwe û qîzê xwe hûn bi saxîtî bikujin ku dewra cehaletê de wilo dikirin. Îdî Îslamê ev rakir, qedexe kir. Îdî ê niha çi dikin? Zarokê xwe hê di ûrê dayikê de bi kurtajê, bi heba, bi îlaca dikujin. Dibê wela em nikarin wan xwedî bikin, em nikarin wan bêne dinyayê, mesref giran e, ev jî qetl e, guneh e. Belê. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin û pirsê we hebin. Hevalê Weysel ser çavar hatî ehlen we sehlen hevalê Selamî Xwedê xêra te qebûl ke. Hevalê Nurullah ser çavar hatin ehlen we sehlen. Rabbê alemê zulmê didê yanî muhletê didê zalimî. Însanekî ku zulmê bike bêhna Xwedê feraha muhletê didiyê de didiyê de didiyê de lê wextê ku êdî ezab ser de şiyan ji wî ezabî xilas nabe nikarî xwe xilas kê. Bêhna Xwedê Teala feraha. Inna Allahe le yumli zalima Xwedê Teala muhletê didê zalimî heta îza axezehu lem yuflithu wexta ku êdî Xwedê Teala wî girt ezab dayê de êdî jê nafilitê yanî ji destê Xwedê ji wî ezabî xilas nabê nikarî xwe xilas bikê. Yanî Rebbê alemê muhletê didê zalimî. Ya wê tewbe bikê vegerê yan jî wê muhletê didê de deqene ezabê wî giran bibê. Wela tehsebenne Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Hesêb neke wilo ji xwe re, zen neke ku Xwedê Teala yî gafil e ji vî kirina zalima, tişta ku zalim dikin heya Xwedê jê nîne. Nexêr, heja Xwedê jê heya. Innema yuaxiruhum li yewmin ku teşxesu fîhil absar. Xwedê Teala wan taxîr dike ji rojeke wilo re wa dihêle ku çav di wê rojê de wê bitirsin. Yanî ezabê wa yî giran dihêle roja qiyametê ku çav wê ji berê bitirsin. Belê ser çavara ehlen we sehlen xwişka Elîf merheba ehlen we sehlen. Gelê temaşevana em li benda pirsê we ne pirsê xwe bikin. Û bi xêra xwe parve jî bikin ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me bila zêde bin. Rabbê alemê bi hêstirê çava û bi xemgîniya qelb ezab nadê mihov. Yanî mirîkî mihov bimrê. Nasekî me, kesekî me bimire dê bavê me bin, zarwê me bin, yanî kesekî me miriyê me çê bibin û em jî ser wî miriyê xwe xemgîn bibin, mehzûn bibin û hêstirê çava birjênin, Xwedê Teala bi sebeb wê ezab nadê mihov. Ê naxwe Xwedê Teala bi çi ezab didê mihov? Bi ziman. Yanî Tu bi zimanê xwe tu bavêjê serê û tu tiştê dengê xwe bikê, qîreqîrê bikê û hewarhewarê bikê, a Xwe Teala bi vî yan ezabê dê yan jî rehmên me bidikê. Û wextê ku ew bigirî jî û wî jî wesiyet kiribê gotibê li ser min bigirîn, dengê xwe bilind bikin, ew miriyê me jî tê ezabdan. Belê. Belê, ma got qey weke însana wê pirsekê bike, wê silafekê bide me û pirsekê bike, nexêr ne wilo derket. Însanek çi zewcandî bê çi nezewcandî bê, heram e ku kurik û keçik bi hevdû re biştexilin, bi hevdû re bigerin, bi hevdû re gezmaxê bikin, bi hevdû re bi tenê bimênin, li hevdû mêzênin heram e guneh e. Heskê zewcandî bê heskê nezewcandî bê. Belê hevalê Selamî ev perê bîtkoînê, ev perê li ser înternetê, bilgisayarê evane heram in. Divê ku em xwe ji va dûr bikin. Hevalê Ferhat aleykum selam. Wexta ku Xwe Teala li vê dinyayê her du çavê însana jê bistênê, ew çavê ku zaf li balê bi qîmet in, yanî wî hafiz bike, wî kor bike, roja qiyametê ji cennetê pê ve Rebbê alemê li vê tiştek jê re nîne. Yanî li vê dinyayê ebdekî xwe yê misilmanê bawermend bi çavê wî jê standin û ew jî sebir bike, roja qiyametê cennet jê re heye. Ha. Belê zêde nemêzêne lê wê li serê texê. Dibê zêde nemêzên lê wê li serê texê. Me navê te got. Ji bo nezerê suretê Qul Eûzü Feleq û suretê Qul Eûzü Birebbin Nas. Hevalê selamî ser çavar ehlen we sehlen aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Nexêr ev pere bîtkoîn perekî wilo ya xiyalî pere ya. Ti garantiyeke wî filaneke wî nîne. Hîle û sixtekariyê wî zaf in kêr nayê. Çê nabê. Gelê temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî parve bikin. Zêde nemêzêne, zêde pey pirsa nekeve. Tişta ku lazim in ê dînî ji xwe re bipirse ser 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 çava tiştê kelevajî pûç û beredayî nepirse. Nêwê li serê texê. Zêde nemêzê nêwê li serê texê. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me zêde bibin. Temaşevan hindik in. Qey illa heta ku temaşevanê me zêde bin em jî rajine tembûrekê em tembûrê bidin. Em jî kilamê fehş û çepal bêjin. Ê Mêzên evanê dinê bi duseda, bi sêsed, çarsed, bi hezara temaşevanê we hene. Belê. Hevalê Saddam ser çavar ehlen we sehlen. Nexêr keç helî li mala yanî mêrê diya xwe bê ne heram e. Yanî zilamek bi pîreke zewcandî re bi pîreke ku berê zewac kiriye û mêrê wê miriye, mêrê wê berdaye û zarone wê hebin, keçine wê hebin, wextê ku ev diya wan mehr kir, Vî zilamî ev dayika he mehr kir, keçê wê pîrekê dimine keç helî ji wî zilamî re. Karîn yanî li mala wî bin destmêja wajem naşikên. Heyva Remezanê ferz e. Bi te hawayî fetwa wê nîne gotibe ez ê rojî nagirim. Erê. Belê hevalê Ronaldo em dîsa ketine weşana zindî de. Hevalê Bîlal ser çavan e ehlen we sehlen. Erê hevalê Selamî Şikrî rastî tehla. Ez nizanim hevalê Selamî tu behsa texsîciyekî dikê nizanim tu behsa çi dikê. Nasîb nayê girtin wilo nîne. Ew mesleka ku neyênê mol mêj bikê rojî bigirê ayetê Xwedê bêjê Îslamê bêjê yan berê me bidê li ser heramîna ew divê ku mol dev ji wê meslekê berdê. Hevalê Ehmed dibê ez xebatê û berxwedanê dikim ji bo yî nesîbê xwe û ji bo yî qezencê û bi ti hawayî jî çê nabêm. Ma çi bikim? Ya tê xebata xwe bike di destê Rebbê alemê de ye. Îşê te lev bênê newênê. Nesîbê te zû çê bibe zû çê nebe ew destê Xwedê Teala de ye. Tê wezîfa xwe bike. Tiştekî dî nîne. Nivişt û filan û bêvan ne çareserî ne. Ziyaret û turbe û mala û şêx evane nikarin ti tiştî bikin. Tê ji Xwedê bixwazî û xilas. Gelî temaşevanan em hêvîdar in ku hûn parve bikin. Weşana xwe ya vê weşana zindî parve bikin bila temaşevanê me zêde bin, temaşevan hindik in bi rastî jî çênabe bi vî hawayî bila zêde bin. Mala te ava hevalê Berraq. Te weşana me ya zindî te parve kir Xwedê ji te razî bê. Em ê berdewam bikin hinek hedîsa. Di dinyayê de wextê ku di însana hejê bikir dibê ku ji bo Xwedê hejê bikin. Ne ji bo menfîeta dinyayê. Wextê ku jeb xeyîdîn jî bila xeyda wa jî ne ji bo dinyayê bê, ne ji bo menfîeta dinyayê bê. Dibê ku dîsa ji bo Xwedê Teala bê. Roja qiyametê Xwedê Teala dibakê dibê ma kanîn ew ê ku ji bo min hejeb dû kirina Ji bo xatirê mezinatiya min, ez ê îro wan têxim bin sa erşê xwe de ku sih nînin ji sa erşê min pê van. Roja qiyametê Xwe Teala ji ehlê cenetê re dibêje dibê ey ehlê cenetê! Ehlê cenetê dibê hey libê ya Rabbî! Hemû xêr destê te de ya. Xwe Teala dibê ma gelo hûn razî ne? Ma hûn qayîl bûn? Ma hûn ji daina min, ji rehma min, ji ceneta min hûn razî ne? Dibe ya Rabbî ma çima em razî nebin? Tişta ku te nedaye ti kesî ji xelqê xwe te daye me ya Rabbî. Îdî Xwe Teala dibêje ez ê ji we razî bibim û ez ti carî ji we naxeydim. Yanî ji xeynî cenetê ez ê ji we razî bibim û ti carî ez ji we naxeydim. Ha ji vê mestir tiştekî nîne ku heta hetayê Xwe Teala ji me wî razî bê û nexeydê. Belê hevalê Ronaldo berê xatirê Seyîda hebû çima niha xatirê Seyîda nîne. Ê nizanim yanî ev ya ez sebebê wê nizanim. Yaw Seyîdê got, Di riya Xwedê û Pêxember de bê, Îslamê pêk bênê, divê ku em qedr û qîmet jê re bigirin. Yanî atmosfer TikTok ma heram e an na? Atmosfer TikTok ma heram e an na? Yaw heger tu tişta qenc û baş de bi kar bênê helal e, xêr e. Lê got tu tişta heram de tu bi kar bênê guneh e. Belê. Ha niha tu li va we'z û nesîheta guhdarî bikê xêr e. Lê tu herê li wa pîrekê bêedeb û bêheya tu temaşe bikê guneh e. Tişta ku di dilê me însana de derbas bibe çiqas tiştê guneh jî bê heta ku em nekin Xwedê Teala ji me re guneh nanivîsênê. Mesela dilê te de derbas bû te got ez ê herim Iraqê bixwim, ez ê diziyê bikim, ez ê zinayê bikim, ez ê bi qumarê bilîzim, ez ê herim fayîzê bistênim. Mesela guneh di dilê te de derbas bû lê heta tu nekê Ew guneh ji te re çênabê. Belê. Û ew weswesa ku di dilê miho de jî derbas dibe heta ku miho pê emel neke yan pê neştexile Xwedê Teala ji miho re guneh nanivîsêne. Zêde nemêzêna lê wê li serê te xî ava tê dibînê. Ava tê dibînê bê çi ji min re tê çi ji min re nayê. Ez lillah ji bo Xwedê dikim ku Xwedê qebûl bike xêr ji min re tên. Eleqa min ji pera û ji menfîeta dinyayê nîne. Ava tê dibînê heme carên min temaşe bike. Heme carên min temaşe bike ka çi tê çi nayê tê bînê. Ne tiştekî bi diziya. Ama ev çend deqe ne tu li vir î? Ê ev çend deqe ne? Ev deh 15 deqe ne tê li vê dirî ka çi bûye? Hema her rol min guhdarî bika tê bibînê û êdî qeyd bika. Yanî hesab û kîtab bila di destê te de bin. Hevalê Amed, Diyarbekir baş in canê sabê Xwedê ji te razî bê. Ama inşallah gelî temaşevan hûn hemû baş bin. Xêra xwe vê weşana zindî parve bikin gelî temaşevana. Bila temaşevan zêde bin. Wiha nabe. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Xwedê Teala gotiya Hey zarwê Adem Ez nexweş ketim te çima serek li min neda? Roja qiyametê wilo bêje, Hey kurê Adem ez nexweş ketim te çima serek li min neda? Wê bê ya Rabbî tu Rabbê alemê yî çawa tê nexweş kêm ez ê sera li te bidim? Mana wê heye yanî yê bê ya Xwe Teala bê Ey ebdê min ma te nizanî min got filan ebdê min î nexweş ket te çûbana serek lê dabana ava tê ez li wê derê dîtama. Yanî filan kes filan ebdê min nexweş ket got tu çûbana tê ez dîtama. Hey kurê Adem min xwarin ji te xwest te çima xwarin neda min? Hêvê ya Rebî çawa ez ê xwarinê bidime te û tu Rebbê alemê yî îhtîyaca te bi xwarinê nîne. Yê bê ma qey filan ebdê min xwarin ji te xwest ma te çima nedayê de gote da banê de ma tu nizanê gote da banê de tê ez li wir dîtama. Ey zarwê Adem min av ji te xwest te çima av neda min? Ê bê ya Rebî ma çawa ez ê avê bidime te îhtîyaca te pê nîne tu Rebbê alemê yî. Ê bê ne filan ebdê min av ji te xwest ma tu nizanê Got te dabanê de tê el wir dîtane te av neda wî. Yanî mane wê çi ya? Wextê ku yek xwarinê ji te bixwazê, avê ji te bixwazê, cila ji te bixwazê, î nexweş bikevê te herê serdana wî weke ku te dabê Allah Teala. Yanî tê Xwedê Teala razîbûna wî tê li wê dirê zetim bikê. Erê mana wê ev e yanî haşa ne ku îhtiyaciya Xwedê Teala bi xwarinê, vexwarinê heye, ne ku yanî Xwedê Teala nexweş dikeve, mana wê ne ev e yanî. Hevalê Erol ser çavare aleykum selam ehlen we sehlen. Belê hevalê Aslan aleykum selam baş Xwedê ji te razî be ser çavan e ehlen we sehlen. Em li benda pirsê we ne gelî temaşevan e bi xêra xwe parve bikin û pirsê xwe binivîsênin. Em li benda pirsê we ne. Bê çawa xîreta însana heya eynî wilo xîreta Rabbê alemê jî heya. Xîret yanî mana adizbûn. Ana em însan em ser xwe diqeherin ne wilo. Gava yek sînorê me derbas bike Tixûbê me, sînorê me derbas bike bê çawa em dixeyîdin? Rabbê alemê jî dixeyîdê wate ku yek sînorê Xwedê derbas bike Xwedê dixeyîdê. Ew çi ya sînorê Rabbê alemê? Tişta ku Xwedê heram kiriya. Tu wan heramiya biperçiqênî Rabbê alemê jî aciz dibê. Her însanekî sînorekî wî heye. Tu bê izna wî derbasî nav sînorê wî bibê hewşa wî, filanê wî, dikana wî, fabrîqa wî, şirketa wî. Bê çawa wê aciz bibê, Rebbê alemê jî aciz dibê gava min ho hudûdê Xwedê, sînorê Xwedê biperçiqênê. Belê. Ya û hinek xewn têne bîra min ho, hinek nayêne bîra min ho. Hinek xewn hene pûç in yanî. Baş in hevalê Erol ser çavar e ehlen we sehlen. Bila xêra we be vê weşana zindî parve bikin gelî temaşevanan. Dibê çawa ku ecelê me li me digerê pey me dikevê eynî wilo rizqê me jî li me digerê. Ya tiştekî ku rizq bê nesîb bê ji me re tu çiqa jê baz jî bidê ew li te digerê ew ê bigihê te. Tişta ku ne nesîb bê ne qeder bê nagihê ser te. Êdî em ji ber ecelê xwe baz didin û em pey rizq dikevin. Ya tu pey nekevê jî rizq û ecel her du jî weke hev li te digerin. Rizqê te jî li te digerê û ecelê te jî li te digerê. Her du jî weke hev. Êdî em ji ber ecelê xwe baz didin û em çi dikin? Em pey rizq dikevin. Ya ne hewce tu pey bikevê. Serê xwe nêşêne. Ji xwe tişta ku nesîbê te bê wê ê gihê te. Mane wê ne ew e yanî ne şixul e. Îş û kar neka mane wê ne ew e yanî. Tu îş û karê xwe bikê lê gava tişta ne nesîbê tu çiqa îş û kar bikê jî nabê nesîbê te. Erê. Ya pîrekeke ku bi hemle bê, pîrekeke ku şîr bidê zaroka xwe yan di heyza de bê nikaribê rojî bigirê wê bifitirê. Ê karê eşkere jî xwarinê bixwê. Yanî ji pêr ehlê mala xwe ve helbet wê xwarinê xwê. Lê wilo wekî dî eşkere eşkere bila wilo nexwê. Min fêm nekira pirsa te behsa. Wala pirsa te min fêm nekir. Ya pîrekeke ku rojî negirê Îro mazereta wê heye. Yan di heyza de ya, yan şîr didê zaroka xwe, yan a bi hemle ye karê rojî negirê. Ê gava rojî negirt wê bifitirê. Bila li malê xwe nêbixwe yanî ehlê mala wê helbet wê ji pêr wa be xwe nêxwe. Gelo pirsa te ev bû. Yan jî tu dibê qezayê min hebûn. Rojiya min hebû, a rojî digirim. Min fêm nekir. Ev pirsa te evîn. Xwe evîn min fêm nekir. Hevalê Erol. Belê nivîsê te xuya dikin. Firat aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Dibê ez radibim wextê ku ez î rehet im hevalê Aslan. Ez teheccudê xwe dikim. Lê rojeke ku ez î nexweş bim ez nikarim bikim. Ma çawa ya? Roja ku tî nexweş bê û tu nikaribê bikê, ji bo ku wan rojê berê ê saxlemiyê de, di rehetiyê de te dikir, îro tî nexweş î tu nikarê bikê, dîsa Xwe Teala wê xêrê ji te re dinivîsênê. Ew xêr ji te re têne hesêbê. Yan tu çiwî mêhvandarîkê di rêkê de tî li xerîbiyê yî, tu nikarê bikê. Wexta ku tu li mal bûyî te dikir. Niha tu di rê de yî tu nema karê bikê, dîsa weke ku tu dikê Xwe Teala dinivîsênê ji te re xêra wê. A. Rojî çend salî li zaroka çi keçik çi kurik lê dikeve. Ya ku hema taqeta wa pê ket welo balix nebûbin jî. Taqeta wa yanî qeweta wa hebê ji rojiyê de dibê ku em bikin. Ana heft salî de dibê li mêj bika. Keçika me di heft salî de dibê ku em wê binuxmênin. Cilê dirêj û fereh em lê bikin. Em wê binuxmênin. Rojî jî ya ku qewet û taqet lê hebê bila bikirê. Yanî keçika neh salî jî me bihîstiye der û cîranê me keçikê neh salî jî rojî girtina. Ya deh salî 12 salî heyva Remezanê sehê rojî girtiya. Û me dîtiye ê 15 salî 18 salî dibe em nikarin. Ê 20 salî dibe em nikarin rojî bigirin. Û keçika me a neh deh salî ya rojiya xwe bi timamî xilas kir. Ha îsal. Kurkê me ê me dîtiya yê hinek mala a deh 12 salî na. Wa jî bi dê û bavê xwe re rojiya xwe bi timamî girtiya. Û hineke dî hena 20 salî ne dibe em nikarin bigirin. Erê. Belê. Birçî. Pere hene elhamdulillah. Xwedê Teala te jî û me jî me têr bike. Divê zilamê min ev salek û nîva bi nexweşiya losemiyê ya tedawî dibînê, Xwedê Teala wî şîfa bike, Xwedê Teala selametiyê jê re bike, jê re bişêne înşallah. Belê ji te re jî xêr heye got lê dimêzênê xizmeta wî dibike û îdî mana wê xewnê çi ye nizanim ser xêrê bê xwe tala bi xêr û xweşî bigerênê. Erê Îqranûr Bêdaî got li zaroka werê kirin bêdaîyê dêwbava jî û duayê dêwbava jî qebûl dibin. Îdî lomanê bila dêwbav guhdarê xwe bin nifira û bêdaîya bila li zarokê xwe nekin. Erê. Belê belê xwe Zozan Nûrulhelîm Xweda Teala hafizê me tev de bê te jî yê me jî. Belê ez ji rexnekirinê re ez ê vekirî me kî baba dibêzêne ê ku mesajê nexweş jî dinivîsêne ez wî nabêjim. Yanî gotinê nexweş jî ji min re dibêje min ne tijê da. Hevalê Sedat aleykum selam ser çavan re ehlen we sehlen. Divê xanima min zêrê min revandin û çûm ala bavê xwe çawa ye? Gunê wî heye an nîne? Yaw zêr ew zêrê got ber mehrê de bin. Te mehra wê li ser birî be ew zêr ê wê ne. Lê wextê ku îdî baz dê ne tu wê berdê ew herê îdî hingî ew zêr heqê te heye tu wa jê bistênê heta zêdetir jî tu jê bistênê. Ha. Yek dibê ez jî birçî me. Bixebita, xebatê bika û riziq ji Xwedê bixwaze wê xwe tane înşallah te têr bikî. Li tu li mala xwe rûnê û tu sebebiyatê nekê belê. Ya here zêrê xwe ji jina xwe bistêne. Ya bila werê cem te yan na zêrê xwe jê bistêne. Hevalê Ömer ser çavan misenin. Belê hevalê Sînan ji xwe vaya ev salonê dawetê dîse vebûn. Heta niha girtîbûn dîse vebûn. Wî dî wê milet dîse herê tê de guneha bikin û fehşatî û çepelî û bêheyayî û bêedebiya xwe dîsa wê îlan bikin. Em çawa bikin? Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat birayê Saddam Xwedê Teala xêra te jî qebûl bike Xwedê ji te razî bê. Wala hevalê Saddam tu jî xizmeteke xweşik dikê Xwedê Teala ji te razî bê. Ya baş ew e yanî aha di ber vê mesleka şivantiyê de ku tu vî pezî xwedî dikê û tu li wê derê rizqekî helal bi dest têxê û tu dibê sebebê gelek însanan jî nimûne û ornek ji xwe re bigirin û van vîdeoyê îslamî jî ku tu çê dikê bi rastî jî xêreke zehf mezin e Xwedê Teala xêra te qebûl bikê. Belê yanî tiştê ku gelek mala nakin, malana alim in nakin, xwe nayêşênin. Wê herin azana xwe bidin, mêja xwe bi cemaetî bikin û xilas. Tiştekî dî nakin. Kes ji wan ne elmê ti tiştekî. Îslamê bela nakin ê te bi vê şivantiya xwe, bi vê xizmeta hinê li çolê Li ber wî heywanî tu vê xizmetê dikê û tu vê van vîdeoyê îslamî jî tu çê dikê zaf tişekî qenc e zaf tişekî baş e bi rastî ez dihesilime te. Yanî ez xweziya xwe bi te tênim ez bê ez mala me ez bi qasî vî ez nikarim bikim xwe tane ji te razî bê. Ya ev li mêja tefrîcî ye bê 4400 falan tişekî wilo nîne. Tişekî wilo nîne. Ya bê tu çiqasî karibê dua bikê wilqasî ji xwe re dua bike. Ev 4444 ev hêjmareke wilo nîne. Ronahiya jiyanê dibê gava min mêj dikin weswese têne ser aqilê me zirar nakin mêja te pê xira nabe. Hevalê Ero ser çavare ehlen we sehlen. Belê axlebê însan nankor e. Hevalê Erdal gotiye ma taxût çi ye? Belê gelê temaşevana taxût heq e ku em nas bikin. Lewra Rebê alemê dibêje bi taxûtî kafir bibin. Yanî înkara taxûta bikin. Ê heya ku em wî nas nekin ka em ê çawa wî înkar bikin? Taxût çiqa kesê ku li ser erda Allah Teala qanûn û nîzama wî qebûl neke ew ji însanan re qanûn û nîzamekê deynê, zidî qanûna Xwedê, zidî şerîeta Xwedê emr û fermana bike, jê re tê gotin taxût. Divê ku em wan taxûta red bikin. Yanî çiqa ê ku rola îlahtiyê, rola rebbîtiyê bileyzênê, Ew tê gotin taxût. Îlahtî heqê Allah Teala tenê ye. Belê. Divê zilamê min mêj nake ma çi bikim? Ma tê çi bike tê jê re bêjê. Lewra zilam jî dibê go emrê marûf nehiya munker bike, pîrek jî emrê marûf nehiya munker bike. Tê jê re bêjê. Na wala hevalê Sînan ama kî çi dibêje bila bêje yanî. Na wala hevalê Sînan ama kî çi dibêje bila bêje yanî ne li ama kî çi dibêje bila bêje yanî ne li hesabê wî jî bê em na ama kî çi dibêje bila bêje yanî ne li hesabê wî jî bê em na ama kî çi dibêje bila bêje yanî ne li hesabê wî jî bê em nabê here em nabê derkeva ji xwe destê wî dê derkevê dernekevê esil ew e em naberdinê de em berî wî nadin ama çi dibêje bila bêje ev hevalê Divê esîl, hevalê esîl. Yanî hema xebera dibêjê, hema çi dikê, esil ew e. Keyfa wî zanî. Ê wela ma tê çi bikê? Tê jê re bêjê. Û xilas yanî guneh ne stû te de ye guneh stû wî de ye. Salîha Wa Salîhayê divê ma miho nivişta çêkê guneha an ne. Ya gelo tê kîjan nivişta çêkê divê ku em wê zanibin. Heke nivişta ji bo tirsekê bê, ji bo nezerê bê, ji bo hifz û sitarê bê, ayet û hedîs bê ew tişt nabê. Lê va niviştê ku diçina cem keşa û ez ji te re bêjim sihra û Divê em ê navbera jin û mêr xweş kin yan xira kin, ev ya virra ev ya guneh ne xweş dibê ne xira dibê. Bi nivişta ne çê dibê ne xira dibê. Belê gelî temaşevanan benda we ne pirsê we bila hebin. Ya kesê ku ayetê Rebbê alemê weke ku Xuda û pêxember gotî ku nebêjê, hina bêjê û hina nebêjê, li hesab û kîtabê hinek kesa bêjê, ev ya jê nayê gotin alim, nayê gotin warisê pêxember, jê tê gotin Bel'em. Ev Bel'em a. Ya ev selewatê got bi 4400 filan tiştekî wilo nîne. Behsa 4000 e neka. Raja tizbê xwe bê te çiqa kişand. Wulqa ji te re xêr e. Ewa got bê tê 4400 î tê bêjê wî dî tê tişekî dilê xwe re derbas bike ev ya nîne ev tişekî wilo nîne. Erê. Ez ji gundê Xelîla bajarê Mêrdînê qeza Kerboranê me. Hevalê Dogan aleykum selam ser çavar ehlen û sehlen. Gelê temaşevana xêra xwe pirsê xwe bikin û vê weşana zindî vevalê xwe re parve bikin, jevalê xwe re bişênin. Divê zaroka min jê re dua bike Xwedê Teala wî muhafaza bike, wî şîfa bike, wî selamet bike înşallah. Û Xwedê Teala salih bike, ji Îslamê re bike xizmetkar. Ya duayê mo kîjan sûreta bixwînê duayê mo qebûl bidin. Divê ku şertê duaya li cih bê. Gava mo dua kir, qelbê mo li ser Xwedê bê. Aqilê mo li ser Xwedê Teala bê. Û miho guneha nekê û malê heram nexwaribê. Û dua di hinek wexta de qebûl dibin, dua wexta de ku miho dua bikê İnşallah wê Xwedê Teala qebûl kê. Şertekî şertê duayê divê ku miho nebêje ya ez dua dikim û dikim û dikim qebûl nabê. Wala zaf dua dikim jî lê duayê min qebûl nabin. Gote wilo got, ê ava te şertê wê xira kir, ji xwe qebûl nabê êdî. Hevalê Muhammed aleykum selam. Hevalê Sînan dibê hinek hena ji binî bela nayêne serê wa ma çi ye. Ya bela belayê mu'minan e. Yani însanê go bela wene serê wî elemetê înşallah ji xêra wî rê ji qenciya wî rê xwe teala hejê dike. Ê bela nayêne serê ji binî bela newne serê wî yani ev ji neqenciya wî ye. Hevalê Şükrî ji Antalya aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Belê gelî temaşevana em li benda pirsê we ne. Li mêjê nafîla qezayê wan nînin. Ne hewcê mo qeza bikê. Hevalê Hiseyîn ji Batmanê aleykum selam ser çavan e. Belê Xwedê ji te razî bê Berraq tu weşana me zindî te parve kir Xwedê xêr teala xêra te qebûl bikê. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me bila zêde bin. Temaşevan hindik in. Divê ez nikarim rabin mêja sibehê. Ma çawa bikim? Ya ji bo li mêja sibehê dikaribê rabê ewil zû. Divê ku em zû razin. Û em telefona xwe eyar kin lê telefonê nedêne ber serê xwe. Gava tu telefonê dêne ber serê xwe tê zû bigirê. Bila telefonê dûrî te bê. Nexene heya tu rabê herê pê ve xewa te ser çavê te herê. Û ji ehlê mala xwe re ji hineka re bêje bêguman rabûn tên min jî bikin. Ana rabim jî bi zorê avê min de bikin. Selhîkek av min de bikin. Yani were hasilî kelam cara wê illa divê ku hûn bibînin. Fetwa wê nîne. Wela divê me xew de wilo nîne. Zû raza teqene tu zû rabê. Ya û heta derengê şevê duwazdeha yekê em ê şiyar bin. Ê ji xwe em nikarin rabin. Belê. Erê erê hevalê Esîl ama tu çi dibêje bêje. Wala navê te û gotinê te na weke hev in lê de hema em bê çi. Ama bêje ez aciz nabim. Ama bêje ma gote go eybe eybe. Ma gote go eyde eyde. Selman ser çavan hatî ehlen we sehlen Xwedê ji te razî bê. Çiqa kesê ku heramiya bike kî dibê bila bibe. Rabbê alemê pêxemberê îslamê behsa wî kiribe em jî em ê behsa wî kin. Bila hene daweteke li gorî îslamê bikin wekî ku hûn misliman in daweteke weke îslamê bikin ka em ê bêjin an na. Ê dawetê me ne weke dawetê mislimanan a. Dawetê me weke dawetê kafiran a. Jin û mêr, rût û tazî, dahol û zirna, kilamê fehş û çepelî, nîvtazî, Zilam û pîrek destê hev di nav hev de xwe direqisênin. Ê ev dawet ne dawetê îslamî ne. Ê helbet em ê behsa wa bikin. Em ê vê herama guneha. Ê deka daweteke li gorî îslamê bike. Bêmamê behs bikin an na. Ya dibê xizûrê min zêrê min nadê min mamê çawa jê stênî. Ya rêke xwe bibîne yanî hema tu çilo jê distênî bistêne. Bi diziyê jî ma bê here bidize û ji wa bistêne. Heqê te ye tu heqê xwe bidizê ne guneh e yanî. Em Misliman in elhemdulillah. Em Misliman in. Me îman bi Rabbê alemê aniye. Me îman bi Pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhissalatu vesselam aniye. Me îman bi Qur'anê aniye. Me îman bi roja qiyametê aniye. Îslama me vê dibêje. Ê. Hevalê Firat tu ji nabê yanî ser mêjê de çi were aqilê te jî mêja te xira nabê. Ya hevalê Wedat cin musaletî ser kesî nabin. Cin musaletî ser kesî nabin. Yanî alaqa cina û însana pev nîne. Belê gelî temaşevan bila xêra we be bê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hevalê Buraq dibê here li camiyê waza bike. Ê ser çava were camiyê here here camiyê bê were ez ê ji te re ez ê êm ez ê li wê dê ji te re waza kim. Ma tî li camiyê yan tî li virî? Ê tî li vir de ya ez ê vê dê ji te re waza kim. Melê hevalê Azad Xwedê ji te razî be ser çavar ehlen we sehlen. Ensarî merheba ser çavar ehlen we sehlen. Hevalê Melîk aleykum selam ser çavar. Hevalê Aydin xwe tane alîkariyê te be înşallah. Lavîn Lavîniya Nûr Aleykum selam ser çavara Gunaydin. Gunaydin ne silafa Müslümana ye. Em bêjin selamu aleykum çêtir e. Belê. Hevalê Dogan dibê ma dido dido dike çend. Heydi. Dido dido. 5 û nîv. Dike 5 û nîv. Dido dido 5 û nîv. Ha. Belê jina ku dev ji mêrê xwe berdê guneh e. Ji xwe nikane here bi yekî dî re bizewicê. Ev ya dibê zina. Ya ev adetê henê ji va dîzî fîlmîya vî zemanê vê va çend salê dawiyê ev îdî weke nexweşiya koronayê bela bûna millet de ya. Ji nexweşiyê jî xirabtir û pîstir e. Jina bi mêr çawa herê pey zilamekî dî bikeve ya? Heram e guneh e zina ye. Tev ji va dîzî fîlmîya û ji va televîzyona û ji va mekteba û îdî elimîn wilo bûne normal hema kî heş kê bike heqê wî heye ku pey bikeve wilo ev dîzî fîlmî wê aşiyê wê masajê dikine serê însanî de mîjiyê wa dielimê ne wilo guneh çênabê. Belê îftîra gunehekî mezin e. Ya bi îçkiyê dest nayê şiştin. Belê Yusuf kerem ke pirsa xwe bike. Hevalê Mehmet te gotibû ka te deriyê hediya girtibû belê rast e min girtibû lê ji ber sedemeke din dîsa min vekir sedemeke wê heye ez dikarim sedemê wê peyr ez bêjim. Hevalê Burak kamê pirsê wî Hevalê Burak kamê pirsê wî Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Nasılsın abi? Baş in, tu çawan î? Türk'üyüm. Türkçe biliyorum, Kürtçe bilmiyorum. Wa tu bi Tirkî zanê, tu bi Kurdî nizanî. Kurmancî dizanê. Tu bi Kurmancî nizanî, xwe bielmêne ya. Tu çima xwe Abi. xwe bielmêne ya, xwe bielmêne Kurmancî. Nerelisin, nereli? Memleket. Ez ji Mêrdînê me tu ji ku de yî? Suriye. Ez ji Mêrdînê me. Çözemedim. Ê dena xwe bi xatirê te Xwedê rehetiyê bidê. Türkçe biliyoruz dayı. Kürtçe bilmiyoruz ya. E, tamam e, bi Kurmancî biştexlam. Kurmancı değilim ben. Wa. Konyalıyım ben Konyalı. Ehlen ve sehlen ben de Mardinliyim. Mardin Kızıltepe. Mardin Dargeçit, Halila, Kerboran. Anladım. Mardin Kızıltepe'den ben kız aldım. Baş e ser çava ehlen ve sehlen. Çawa hê tu ne elmiyê kurmancî? Ana tarafım Kars, yengem Mardinli ama Kürtçe bilmiyor. Yasin, E, tamam. Öğreneceğim. Peki, öğreneceğim de öğrenemiyorum. Ana Yani şimdi yani bütün Kürtler Türkçeyi de biliyor. Bütün Kürtler Türkçeyi de öğrenmiş, Türkçeyle konuşuyor. Ve Türklerle Kürtler iç içedir. Yani kız almış kız vermiş diyoruz ya. Hani kız almış kız vermiş diyoruz. Buna rağmen yani hak değil midir ki Türkler de Kürtçe dilini madem iç içe yaşıyoruz, madem kardeşiz, iç içe yaşıyoruz. Yani Türklerin de kardeşlerinin dili, Kürtçeyi öğrenmeleri gerekmez miydi? Yani en azından birazcık kendilerini ifade etmek için. Ben sana şöyle söyleyeyim. Kürtçe ben öğrenmek istiyorum. Öğrenmekte sıkıntı yok. Ama velaki üstüne basamıyoruz. İşten dolayı, oradan dolayı. Ya insan şimdi İngilizceyi öğreniyor. Ben babamın köyüne hiç gitmedim. Bak Konyalı babamın köyüne gitmedim. Anamın köyüne daha çok gidiyorum Kars'a. Şimdi İngilizceyi öğreniyorlar. Fransızcayı, Rusçayı, bütün yabancı dilleri öğreniyor. Fakat iç içe yaşadıkları Kürt kardeşlerinin dillerini öğrenmemek, bilmemek bu da büyük bir eksikliktir. Peki bu konuyu kapatalım. Senin dini sorularınız var mı? Dini soru. Yok hocam sadece ben dedim bir selam vereyim gideyim dedim. Tamam o zaman ben bir soru sorayım müsaadenle. Tabii ki. Tamam. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhidin manası, kelime-i tevhid olan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah manasını bize söyleyebilir misin? Biz de ve seyircilerimiz de istifade etmek için. Vallahi şu anda söyleyemem hocam. Neden? Şu anda söylemiyorum. 2 dakika bekle hocam. Bir dakika bekle. Buyur abi. Tamam. Tamam. 2 dakikaya geleceğim. Bir konu vardı onu konuşup geleceğim hemen. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bize söyler misin? Allah'tan başka ilah yoktur hocam. Ha. Ve Muhammed onun Resulidir. Aynen öyle. Peki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne demek? Hani Allah, sadece Allah'ı ilah olarak kabul ediyoruz. Allah'ın dışındaki tüm ilahları Allah'ın dışındaki tüm ilahları red ve inkar ediyoruz. Peki ilah nedir? İlahın kavramı, ilah nedir? İlah nedir? Doğru mudur hocam? Ha. Evet. İlah nedir? Güzel bir soru hocam. İlah. Nasıl açıklama yapsam ben şimdi sana ilahtan? 4 ay 5 ay Süleymancılar yurdunda kaldım hocam. Hepsini biliyordum da vallahi var ya öyle bir anda sorunca şoklama Tamam. diyorum sana hocam. Tamam. Ben söyleyeyim. Müsaade edersen ben söyleyeyim. Tabii ki hocam. İlah demek, ilah Arapça bir kelimedir. Emir ve emir veren, yasak koyan, kanun ve nizam belirleyen kişi demektir. Peki. Yani biz Allah'tan başka, müsaadenle ben bitireyim. Allah'tan başka hiçbir kanun koyucu, nizam belirleyici, kanun belirleyici, emir veren, bir şeyi serbest bırakan, bir şeyi yasaklayan hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu hak, bu kanun belirleme hakkı, emir ve yasak koyma hakkı, nizam ve sistem belirleme hakkı sadece Allah'a aittir ve biz Allah'ın emirleri dışında, yasaları, kanunu, şeriatı dışında hiçbir yasayı, kanunu, emir ve yasakı tanımıyoruz, kabul etmiyoruz, red ve inkar ediyoruz. Manası budur. Kim Allah'ın dışında, Allah'ın kanununa, Allah'ın yasalarına zıt emir ve yasak, kanun ve nizam belirlerse bu kendini ilah ilan ediyor. Bu ilahi de inkar ve rad ediyoruz. Manası budur. Ve Muhammed de onun Resulüdür. Peki hocam bir şey sorabilir miyim? Dövme yapınca üstünden kıl çıkıyor. Doğru mudur? Ha, belli. Evet. Şimdi şuraya ben bir şey yazdım. Örnek veriyorum. Evet. Bunun altından kıl çıkıyor. Belli. Ben bunu kaç tane hocaya sordum. Birkaç tane hocaya sordum. Bazıları diyor ki abdest tutar diyor. Bazıları diyor ki abdest tutmaz diyor. Sizin görüşünüz ne Tamam. bu konuda hocam? Şimdi dövme o oje, tırnaklara sürülen oje gibi bir boya, perde, cildin üzerine perde yapmıyor. Perde yapmadığı için etin içine boya rengini etin içine giriyor. Boyanın rengi bu abdeste gusle mani değildir. Fakat yine de haramdır, günahtır. Yani dövmenin günah olmasının sebebi dövmenin günah olmasının sebebi ne, abdeste gusle mani olduğu için değil. Mani olmasa dahi yine günahtır. Yine haramdır. Bundan tövbe etmemiz gerekir. Eğer mümkünse o boyayı çıkartacağız. Mümkün değilse öyle kalacak ve namazını da kılabilir. Abdesti de gusli de yerindedir. Evet. Mani değildir. Abdeste mani değildir. Peki hocam bir tane daha bir konum var. Şimdi memleketimizde biz esnaf olduğumuz için günde mesela milyonlarca dilenci arkadaşlarımız ihtiyaç içinde geldikleri var. İhtiyaç olmadığı takdirde de geldikleri var. Doğru mudur? Böyle. Şimdi biz bu insanlara bazen para veriyoruz, bazen de hayır olarak gördüğümüz şeyler var. Ama bu insanlar başka türlü kullandıklarında müsvetlik yapmış olmuş olmuyorlar mı bize? Ya kredi, faiz her ne niyetle verirsen versin haramdır. İhtiyaç kredisi diye bir şey yoktur. Haramdır, günahtır. Faiz sen de versen o da alsa bu haramdır, günahtır. Sen faizden bahsettin değil mi? Yok, ha, faiz demedim hocam ben. Başka diyeceğin bir şey var mı? Başka diyen bir şey var mı? Belê gelî temaşevana li qusûrê nemêzeynin em vî mêvanê xwe ve em man me hinekî pê re civat kir îdî pirsê we mane wilo. Hevalê İshaq Xwedê ji te razî be ser çavara ehlen we sehlen. Hevalê Arafat got vê canlı yayınê de em tişta qenc û baş bikin ne guneha. Lê tişta heram û guneh em bikin guneha yanî. Hevalê Qadir kerem ke pirsa xwe bike. Belê gelî temaşevana, gelî temaşevana kerem kin pirsê we hebin. Hevalê Aydîn min pirsa te nedît. Belê gelî temaşevana, gelî temaşevana kerem kin pirsê we hebin. Hevalê Aydîn min pirsa te nedît. Belê gelî temaşevana, gelî temaşevana kerem kin pirsê we hebin. Hevalê Aydîn min pirsa te nedît. Ya weswese divê ku em biya wê nekin. Weswese çiqas jî hebê gava tu biya wê bikê wê zêde bê. Biya weswesa xwe neke. Belê gelî temaşevanan bila xêra be bê weşana zindî parve bikin. De heqê jinikê stû mêr de û heqê mêr stû zilam de heqê her dua ji stû hevdu de heye. Heqê pîrekê çi ya? Ku ewil zilam pê re muameleke xweş exlaqekî xweş pê re muamele bike. Bêhna wî fereh bê li erza pîreka xwe nedê xebera pê neke û xwarina wê, cilê wê, vexwarina wê, îhtiyaciyê wê, kêmayî û nuqsaniyê nêxê de li gorî qeweta xwe yanî heger zengîn heger feqîr bi qasî qeweta xwe wê jê re ênê yanî wextê ku qeweta wî nebê mayî dî wê çi bikê bila ji ku dê bênê. Pîrek jî dibê ku qîma xwe bi halê wî aniye yanî yan jî berê zengîn bû niha feqîr bû mana xwe dî bila jinik dev jê berdê nexêr. Erê xebera neyêxiyê gotin motinê nexwe jê re nebêjê li erza wê nedê û heqê zilam jî ew a ku pîrek bê xebera wî tiştekî neke ê ku ne bi keyfa wî bê neyênê mala wî û bê izina wî tiştekî ji mala wî nedê kesî wextê ku keyfa wî nehat bila nedîda. Belê. Nexêr ez malatiya camiya nakim ez ne mala me ez malatiyê nakim yanî ez mala me lê ez malatiyê nakim. Hevalê İshaq min pirsa te nedît dîsa bi xêra xwe binivîsêne. Bavê Ekrem ê ka kamerayê baş ez ê ji te re şênim. Weşana xwe ya zindî veka. Bavê Ekrem. Weşana xwe ya zindî veka ava min tu şopandî. Bavê Ekrem. Tu jî weşana xwe ya zindî veka. Û tu li wê dê tu jî karê ji min re bişênî. Ji gundê Xelîla Kerboran bajarê Mêrdînê ma. Gotiye ma tu ji ku dê? Dilda Amed gotiya jiyana Mewlana terîqeta wî jiyana wî wek terîqetê yan wek şerîetê ya. Ya halê hazir di nav va terîqeta de û di nav va ê mewlewîya wa de jî zaf tiştê xeyrî îslamî ketine nav wa de yanî bi rastî jî. Yanî bingeha terîqetê dera ku ewil jê çêbûyî eshabî, heyata eshabî ya Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam li gorî îslamê bû. Lê hindo hindo vê dawiyê êdî ev terîqet zêde zêde tiştê xurafa jî ketin nav wa de ê wilo jî hene. Em nabê hemî. Lê exleb wilo çêbûye. Belê hevalê bavê Ekrem. Min qemera ji te re yanî tu şopandî dî tu karê qemera ji min re bişênî kayê çilo çêbîn. Şukrî ji Efrînê ser çavar hatî ehlen we sehlen. Nexêr. Pîreka ku ne di xebera zilamê xwe de bê, tamam pê gunehkar dibê. Lê kuştin û qetil çênabê heram e, guneh e. Bavê Ekrem, tê weşana xwe ya zindî veke yanî tu jî weke min weşana zindî çêke. Got te jî te weşana zindî vekir, îca me karibin li wê derê kamerayê ji re bişênin. Weşana xwe zindî veke. Tu jî bikeve weşana zindî de weşana zindî çêke. Hevalê Azad aleykum selam. Ser çavar ehlen selam. Baş Xwedê ji te razî bê. Hevalê Serhat ser çavar. Belê, gelê temaşevana xêra xwe bê weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me bila zêde bin. Temaşevan hindik in. Weswese çi ya? Ew tişta ku şeytan em ew li tabê ji ser aqilê min hov dibe çê nebû, ev tiştê he çê nebû, ka dîsa çê bika. Ev anê wilo ev weswese ye, tişta xirab tabê ji ser dilê me bê destmêja te çê nebû, li mêja te çê nebû, ka dîsa xira ke dîsa çê ka û tu jî pê ve dimênê ha wilo barê min ho giran dike, ev yan dibê ku min ho guh lê neke. Tamam. Vê got tu biya wê neke, tu biya wê bike ji dev ji te naqerê. Ya jin û mêr di malê de her du jî dibe ku pev muşaweretê bikin, miho bi zarokê xwe re jî muşaweretê bike. Tamam mezinê malê zilam e. Yanî bav mezinê malê ye. Serokê malê mêr e ne jin e. Yanî mane serok e, yanî ew ê malê rêveber bibe, ew şivan e, ew yonetîcî ye, ew midûr e. Yanî bê xebera wî dibe ku tiştek newê kirin. Lê mane wê nawe êdî ku bila Zulmê bike mane wê nabe yanî. Yanî yekî got serok be êdî bila zulmê bike. Nexêr. Yanî. Divê yek ji bavê xwe re son dixwe destê xwe li nan didê divê ez nema heramiyê dikim ma çawa ye. Ya son bixwe son nexwe. Dîsa heram e guneh e. Ma son nexwe jî tişta heram çênabe ku bike. Erê ma êdî ji bo ku son xwariye bila neke nexêr. Hevalê. Abdüsselam serçavan û sehlen. Hevalê Qemere Cî Yasîn serçavan ehlen û sehlen Xwedê ji te razî bê. Belê hevalê Sînan ez av avê dibixwim got ez xeber didim ez tî dibim. Mesela evî Kemal Sunal dibê dixwazim bizewicim lê nazewicim ez zinayê dikim. Ev însanê ku niha zinayê bike ew bizewicê jî wê zinayê kê. Tu derewa dikê. Însanê ku bi zinayê ve meşxûl bê ew bizewicê jî wê zinayê bikê. Divê ku tu tobe bikê. Wekî dî hamêze niha va filîmê ê weke ê Kemal Sunal û va Türk filîmî, Türk sînemasî ha wa heramî û fehşatî û zina wilo di nav me de normal kir. Însanê 40 salî 50 salî li ber filîmê va Türk sînemasî û Kemal Sunal û vanê fehş û çepal li ber filîmê wa mezin bûna. Ev nesla 50 sal û zarokê wan hemû li ber wê filîma mezin bûna. Wan filîmê Türk sînemasiya fehşatî û çepalî û bênamûsî û bêheyayî di nav me de bela kir. Divê bavê min 13 milyar dane birayê min û xanî ji xwe re kirî wî dî divê te nedane min. Ya vira dikê. Ew vira dikê gunehkar dibe yani. Bavê xwe dixapênê, xwe dixapênê. Ya o jê heram e guneh e. Çê nabe ya xwe teala dibê xweşikatiyê xwe veşêrin. E ya pîreka ku o jê li destê xwe bidê çawa ye? Eva wê boyaxa xwe şanî zilama dike. Guneh e. Kêr nayê. Destmêj çê bibê jî çê nebê jî dîsa guneh e. Ew xweşikatiya wê dibê ku şanî xelkê nebê. Evîna min gotiya însanê go qewmê xwe ra înê rast bê ma gunhê wan çi ya? Ya heskê qewmê wî bê heskê ne qewmê wî bê. Zulm wexta ku yekî werê kirin heskê ji me bê heskê ne ji me bê. Dibê ku em wê zulmê qebûl nekin. Ya birayê min jî bê gava zulmê bike dibê ku ez jê re qebûl nekim. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bavê Ekrem. Çavê min çavê te me çavê te te me distê te seyda em çawa baş inşallah. Baş canê te sabi hûn çawan hûn jî baş rehetin. Baş in Xwedê Teala û te bofqêne Rabbî. Zaf teşekkür dikim ser vê programa te zaf tişkî delal e. Zaf tişkî Xwedê ji te delal e. razî bê. Zaf tişkî saxlem e. Xwedê Teala hê qewetê bidê te û hê jî pêşketin hebe inşallah. Ecmeîn. Ecmeîn me tev de inşallah. Vaya te weşana xwazin dî vekir newlo çêbû. İnşallah. Tenekî lê Xeşî jî bûm ez tişkî biqas jê fam nakim hema wilo bi yani bi xeşîmtî wallah wilo ev bû 10 roj 15 roj Ser çavar ahlen ve sahlen. Em hevdû nas bikin bavê Ekrem. Navê Ehmedê Helaq ez Seydê Bêcirmanim ez baslê xweş bilexçê me. Ha. Ev heft salê min hatime Tirkî. Ser çava ehlen ve sehlen hatin ku da bajarê Tirkî? El Batmanê me. Ha, ser çava re ehlen ve sehlen te helaqî newno. Erê berber. Te berberiyê helaqiyê dikin. Ama dev jê qeraya wala ez niha bekçîtiyê dikim. Wa ê de bila xêr bê. Ha wallah Xwedê ji te razî be rehma Xwedê bi me be. Ser çava re ehlen ve sehlen. Ez dixwazim ji te hîn bibim, ez dixwazim ji te bielmim. Yani nego ez berî hemû tiştî misilmantî tişta ku me ji misilmantiyê fêm kiriye no misilmantî tiştekî rehet e ne tiştekî asê ye. Misilmantî pey pey em Yahudiyê û filetiyê hat ji bo ku piçkî sist kê rehetiyê bide însan. Ji xizmeta însan ji însan re ye. Rast e wala na? Îca ez bînim hema yek pirsekê ji te dikê Xwedê ji te razî bê ji xwe ez dixwazim hîn bibim ez nego ez te neqet dikim. Tu dibê ev heram ev heram ev heram ev heram tişta ku me heram fêm kiriye. Rabbê alemê di kitêba xwe de di Qur'ana xwe de 14 muharremat daxistine 14. Ji wa pê ve kesek nikare tişkî dî heram bike û helal. Ji xwe wekî dî hemû tişt helal e. Gota ew 14 muharremat e dane alîkî peyre çi hebê helal e. Newlo. Belê. Aha. Îca di Qur'ana Rabbil Alemîn de Qur'ana Kerîm de hema Qur'an cem te ye. Hema Suret el-Beqera veke Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Mim Zalike el-kitabu la rayba fihi huden lil-muttaqin. Suret Al Imran veke Elif Lam Mim Sad Kar cem te ye ka dikarê bixwînê ji min re. Belê. Belê. Al Imran. Sureti Ali İmran. An sureti Bakara. Beqera me xwend Al Imran. Yani her suretek tewî pêşayê nake behs. Rabbê alemê behsa kitêba xwe dike. Yani kitêba xwe ser me ferq kiriye. Mucîza pêxemberê me aleyhi salatu vesselam. Belê Elif Lam Mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة وأنزل التوراة والإنجيل. Peyre ne Nisa ya dî. Sureta dî Elif Lam Mim Sad. Ya Maide. Ya Maide, Maide. Maide ne Maide. Piştî Nisara, piştî Nisara dî Maide tê. Yani mesela nu derdê ji te re bêjin nu Rabbê alemê dibêje ev kitêbe hidayeta ji nas re ji dinyayê sax re. Belê berî got min ser seknin divê yek zan bê mana misilman û mu'min çi ye. Misilman ji Seyyidina Nuh dest pê kirine heta wextê min wextê pêxemberê me û ji xwe em em hemû misilman in. Evana çi kitêb çi diyanet daket bê Seyyidina Nuh heta niha evana misilman in. Em mu'min in. Ê însanê îmana wî bi pêxember û kitêba Rabbê alemê werê em ji var ji var dibê mu'min. Em mu'min in. Yani ev bê wela filla û ya İsraîlî ev navin ev me çêkirine. Ne wilo Seyda ye. Yahudî û te got ew gotina te ya behsa Yahudiya min fêm nekir te got çi? Yahudî, filla, evana nav me li wa kirine ne wilo. Ew jî misilman in, ew jî ehlê kîtab in. Wexta ku ji Seyidna Nuh misilmantî dest pê dike, Rebbê alemê ji dînekî pê ve danexistiye. Belê. Xwedakî tenê dînekî daxistiye, misilmantî daxistiye. Ji roja ku çêbû çênabe di dîna daxê. Çênabe bêje wela Vêga Yahudî zanê. daxistiye. Ana Yehûdiyê got zemanê hê ku Îsa pêxember nehatî. Yehûdiyê got li ser Tewratê bûn, li pey Mûsa pêxember bûn, ew misliman in, mu'min in, ehlê îmanê ne, wê hene cenetê. Aynen. Piştî ku Aynen. Tewratê re Xwedê Teala êdî Încîl ji Îsa pêxember re şiyand, diviyabû ku ew Yehûdî, ew Benû Îsraîlî îmanê bi Îsa pêxember û bi Încîlê bênin. Heger îman bi Îsa û bi Încîlê anîbin, ew dîsa dibine musliman, dîsa dibine mu'min, ew dîsa wê hene cenetê. Lê ku bê em înkara Îsa dikin, Îsa înkar bikin, Încîlê înkar bikin, ew hingî dibine kafir, ew naçine cenetê. Yê ku îman bi Îsa anîbin ew musliman in. Piştî dê Îsa pêxember re, piştî Încîlê re, Quran hat ji Muhammed pêxember, pêxemberê axirzeman, xatemunnebiyîn re. Îdiyê got ew fillah û yehûdiyê got îmanê bi Muhammed pêxember û bi Quranê bênin ew dîsa musliman in, bawermend in, ew ê hene cenetê. Got îmanê bi Muhammed newênin, bê em ê hê jî bê em ê hê jî îmanê li ser Încîlê û Îsa bin, li ser Tewratê û Mûsa bin, ev nabine musliman. Got ha niha piştî vê Quranê re, piştî Muhammed re pêxemberekî dî werê, yanî got hatane ji xwe nayê, Lê got, Xwedê gotiba ez ê piştî Muhammed re pêxemberekî dî ji we re şênim û ew pêxember hatiba niha niha, piştî 1400 salî aha niha ew pêxember werê û kîtabeke nû ji wî pêxemberê nû re werê, divê ku êdî em dev ji Quranê û Muhammed berdin, em ê îmanê bi wî pêxemberê nû û bi wê kîtaba nû divê ku em bênin. Got em newênin, em ê ji Îslamê, ji îmantî em ê derkevin, em ê bibin ji kafiran. Deqak. Musulman seyda min ne got te dielmênim ha ez te dixwazim. Na bêje bêje na ez bielmim. Musulman çi kesê got la ilaha illallah musulman. Çi kesê bê xweda kî tenê ez ez mabud ez ew xweda heqê ibadetê ew musulman e. Çi kesê bêje la ilaha illallah Muhammed Resulullah ew mu'min e. Çi mu'min hebe musulman e ama çi musulman hebe ne mu'min e. Na nexêr. Diqake tenê ez bikevnênim bes bigihênime serî. Ji ber ku Rabbê Alemê di Qur'ana xwe de gotiye gereke îmana te bi Xwedê were û bi pêxemberê wî û bi kitêbê wî. Mana tu ew kitêba ku ewil jî hatibû gereke îmana me pê were. Heke Tewrat bê, Zebûr bê, Tewrat bê, Încîl bê dûre Qur'an bê. Mana tu ewana jî misilman in û çênabê ne misilman bin. Ma ka çawa ne misilman? Ne. İnsan Zamanê xwe de misilman bûn. Mesela Heta ku Quran nehatibû ê ku li pey Încîlê bûn û li pey Îsa ew misilman jî bûn mu'min jî bûn. Yanî misilman û mu'mintî bi hev e bê hevdû nabin. Îmana me bi Îsa niha jî îmana me bi hemû pêxembera bi hemû kîtaba mecbûr e hebê. La nuferrîqu beyne ehedin min resûlihî. Em ti ferqê nakin navbera yekî Resûlê Xwedê de. Îmana me bi Îsa jî heye, îmana me bi Mûsa jî mecbûr e hebê. Îmana min bi Încîlê heye yanî mana ku îmana min bi Încîlê heye ne ku ez ê bidime pey şopa Încîlê. Ne ku ez ê bidime pey şopa Tewratê. Yanî ez ê bawer bikim ku kîtabeke Rebbil Alemîn bi navê Încîlê û bi navê Tewratê bi navê Zebûrê heye. Lê belê em nadime pey. Em ê bi kîjanê emel bikin? Em ê bi kîtaba dawiyê Quranê emel bikin. Yanî ê ku bêjê ez Quranê qebûl nakim. Ez Muhammed qebûl nakim lê ez Încîlê û Îsa qebûl dikim ew ne misliman e jî ew ne mu'min e jî. Ew ne misliman e jî ew ne ê di beriya Quran hatî beriya Muhammed hatî ku îman bi Îsa û bi Încîlê anîbê ew misliman e jî û mu'min e jî. Lê pêştî Muhammed ra îmana xwe Muhammed û Quranê newênê ew ne misliman e jî û ne mu'min e jî. Ew ê herê cehenemê. Xwedê ez bêjim em zehf asê kin. Ha rastiya ne deka deka bisekina ka bisekina zê ana ji suretê ji suretê Maide ka bisekina zê ana gotina İsa. Mesela İsa pêxember çi dibêje? Selam. Seydanım. Ben el etmeyeceğim. İşte ce iş hevka zamanê min jî tune ya. Belê wala ka ew ayet suretê Maide bu elê mezênim. Êvarkî got bara bê ez karim teref xwe bim. Ê baş a. Ya vêga zanê Çemçik netîce here mesela Resul û Nebî û mesela xîtan û mesela انه ev muharremat zêdeyî wa çarda ez dibînim her ku yani mesela ha wê roja te got te got te got Mezena. harama ez dibînim direkt te nebêjî çixara harama. Çixara tişkî ne Na vêga zanê tiştê Quran da. Çiqa mezena. Nebiyekî nû dakeve û kitabek dakeve heta îmanê pê bêne û çixara harama çixara ne haram. Çi nabit bê çixara harama. Yani ez wilo Na vêga zanê Ana Qur'anê de ne got me bê va çar de tiştê Qur'anê tenê de me Qur'an û hedîs sunneta pêxember hevdu temam dikin. Yani Xwedê Teala te jin di Qur'anê de heram kirina û te jinê jî di hedîsê pêxember de aleyhi salatu weselam ji me re gotine heram kirina. Di İslamê de na na mezina haram mana wê çi ya? Yasak, qedexe. Mana haram yani qedexe. Çi qat tiştê ku ê ana Di Quranê de navê gelek tişta naçê. Navê esrarê naçê, navê eroînê naçê, navê bîrayê naçê, navê vîskî, vodka, şampanya. Quran tiştek kitêbeke kitêbeke kêmasî tê tune çênabit vê nabêjî. Quran hemû kitêb heye. Ne got dibe kêmayî tê de heye. Mesela ne got kêmayî. Gerek em em bê ka ev Quran çi gotiye, çi gotiye û çi negotiye. Ew muharremat in. Got ji wa fêm kê em ê Quranê xweşik fêm bikin. Wekî dî hemû tişt helal e. Wexta niha got bêjim çixare heram e. Gerek e nebî deqakê seyda. Gerek e nebî kî nû dakevê. Kitêba xwe daxê ji xwe tişt kîlo tune ji ber ku ew xatim Resûlî. Gerek e kitêbeke nû daxê û ji me re bêje bê çixare heram e. Ema wekî dî em nikarin bê çixare heram e. Navê çixareyê ne hewcê bê. Mesela tiştê ku zerarê bidine însan. Yani ana. Ez î nexweşiya şekirên min hebe, şekir. Nexweşiya min e şekir hebe û gava ez şîraniyê bixwim şekirê min zêde bibe û xwîn birjê ser mîjiyê min. Ez nexweşiya ez peqlewê bixwim, ez datliya bixwim, ez şîraniyê bixwim, şekir bixwim ji min re heram a. Çima? Yaw erê peqlewe helal a. Şîranî, şekir, rîçal, helaw, helal a lê ji şexsê min re heram a. Ji bo ku nexweşiya şekir min re heye. Gava ez ez qetek beqlewe ez qetek beqlewe dixwim ez keme qomayê de ji min re heram a lê ji te re ne heram a. Di îslamê de qaîde û quralek heye. Çiqas tiştê ku zerarê bidê bedena însan yan zirarê bidê aqilê însan yan zerarê bidê malê însanî ew heram e guneh e. Ez qurbana seydayê xwe bim. Ez tême çavê te tême distê te. Şekir wexta ku Xwedê Teala heram nekiribe ne ez û ne tê û te'da ê kîja însanî hebe û kîja însanî nebe em nikarin bê heram bin. Ne ji min re û ne ji xeyra min re. Ema ez karim çi bêjime te? Ez karim bêjime te vê nan nexwe. Yanî ev weke qanûnek. Mesela em ê qanûna ji dûr e min ji xwe re biştexilin. Êvarkî înşallah ku ez vala bûm Xwedê cihê îşê min va di telefon li mir tên ez gocê wan de digirim. û ez îşçî me ez nikarim yanî ev ek defa nuka ez telefona do cihê alemê de qepat dikim. Ev ek defa ev heft salê min li vir in ew jî ji bo xatirê vê çikê ez dikim. Yani ev ade cem tune ye. Ez tême distê te inşallah êvarkî ez tême faktûra bixapim. E baş e deka ku nasîb çêbû inşallah. Haydi oğul be ser çavan. Haydi ser çavan ehlen ve sehlen. Oğul. Vay oxra ya xêrê bê Xwedê jê razî bê. Hate weşana me ya zindî em pê kêfxweş bûn bi hatina wî. Xwedê jê razî bê. Ya vêga dizanê em vê mijarê em ê hinekî dî jî em ê li ser zelal bisekinin. Mana ev tiştê henê heram e. Yani qedexe ye. Tiştên hene Xwedê Teala di Quranê de gotina, tiştên hene Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsê de gotina. Ew hedîs jî ne bi serê xwe. Dîsa Xwedê Teala yan di xewnê de jê re gotina yan avêtina ser qelbê wî. Pêxember ji ber xwe ve tiştekî nabêje. Gava em dibê tiştên di hedîsê de heram in ne got yanî em dibê di Quranê de kêmayî heye. Ya Xwedê Teala got hemû tişt di Quranê de gotibana. Şertê limêjê, ê rojiyê, ê hecê, ê zekatê, ê naxwe ev Quran wê ne yek cild bana. Divê ku naxwe sed cild. Mesela ev Quran yek cild e. 300 pel e. Ê naxwe wê bûbana sed cild. Sed cild kîtab. Û zêdetir jî. Hêdî meze xwe Teala behsa rojiyê kiriye. Lê belê şertê rojiyê çi ne, rojî bi çi xira dibe, rojî bi çi betal dibe, ji kîjan saetê. Mesela hemû tişt Quranê de negotine tiştên Pêxember aleyhissalatu vesselam gotine. Gotiye limêj bikin. Lê şertê limêjê çi ne, limêj bi çi xira dibe, limêj bi çi betal dibe, çend rikaet in, limêja nîvro, limêja esrê ya mexribê çend rikaet in, ev ji me re negotine. Mesela Rabbê alemê dibê zekatê bidin. Lê negotiye tê zikata kîjan heywana bidê ya kîjana nadê, zikata pez çend in ya çêleka çend e ya devaha çend e, zikata genim çiqas e ya mewîja çiqas e. Mesela Rabbê alemê ev qe tişt ji me re negotine. Îdî di hedîsê de ji me re gotine. Ne ku em ê bê goştê beraz tenê heram e û çend tiştê ku gotî di vir de em ê bê heram e û wekî dî ev tiştê dî ne heram in, nexêr em wilo nabêjin. Ana çixara zerarê dê bedena însanî nadê bedena însanî? Belê bi zerarê dê. Ê çiqa tiştê ku zerarê bidê bedena însanî gotiye wela tulqû bi eydîkum île tehlûketî. Xwe bi destê xwe xwe nabêjine tehlûkê. Îro nexweşiya şekir li min hebe û ez şîraniyê bixwim. Ew şîranî bibe sebebê ku êdî tansiyonê min zêde bibin û xwîn birjê ser mîjiyê min û em rakine qomayê, eva heyata min kete tehlûkê de, ê naxwe hingî ew ji min şexsê min re ji bo ku nexweşiya şekirê min heye ew şîranî ji min re heram e. Ne ku ji hemû kesî re heram e, ji min tenê re heram e. Lewra ez xwe tabêjime tehlûkê de. Yanî ji wî kesî re tehlûke ye. Haydi bi vî hawayî divê ku em heramî fêm bikin. Însanê ku zemanê her pêxemberekî de îman bi wî pêxemberî anîbin ew misliman in, bawermend in, ew ê çine cenetê. Lê ê ku îman û bawerî bi wî pêxemberî neanîbin ew kafir in, ew ê hene cehenemê. Piştî dewra wî pêxemberî Got çi pêxemberekî dî hat dibê ku îmanê bi wî bênin. Muslimanê di zemanê Îsa pêxember de ew musliman in yê ku îman û bawerî pê anîbûn ew musliman in ew bawermend in ew ê çine cenetê. Lê piştî Îsa pêxember re yekî dî pêxemberê dawiyê ku hat Muhammed dibê ku êdî îmanê bi wî bênin. Ku îmanê bi wî nênin. Bi em ê hê jî li pey Îsa bin, li pey Încîlê bin, ew ne Misliman in û ne bawermend in. Ew naçine cenetê. Belê însan go balix bû çi kurik çi keçik êdî guneh li ser tê hesêbê. Ya baraz çima herama? Rabbê alemê gotiye nexwin lomanê herama. Hevalê Şemseddîn ji Eskîşehirê aleykum selam ser çavare merheba ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî bê. Ya tamam hevalê Sînan titin ew jî geyaka menfîeteke wî ille heya lê menfîeta wî nawe got tu vexwî. Yanî di tiştekî dî de tê şixulandin. Got tu vexwê, tu bikê dû û tu bikişêne ser kezeba xwe û hinavê xwe zerar e. Êna xwe benzîn jî fayda benzîn û mazotê heye. Di here benzîn û mazotê vexwe. Ê ma çê dibê? Hera torsîlê bixwe, sabûnê bixwe. Ya temam sabûn feyde ye, torsîl feyde ye, mîntaq feyde ye. Ji çi re wezîfa wê tiştekî dî ya. Ew yaxa matora got berdine teqsiyê. Feyda wê heye, ma êdî ille tê vexwê. Ma hema çiqa tiştê got feyda wê hebe tê vexwê. Feyda wê ji tiştekî dî re ye. Nexêr, çixare heram a. Tiştê ku zirarê bide bedena însanî heram a. Nexêr çixare heram a. Hevalê Sedat, zilamê gunehkar jî hene û pîrekê gunehkar jî hene. Belê peram ho bi faîzê bidê herama guneha çênabê. Faîz herama guneha. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboran bajarê Mêrdînê me. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboran bajarê Mêrdînê me. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboran bajarê Mêrdînê me. Dibê ma zekat li kê diçê li kê naçê? Yaw zekat li feqîra diçê, li miskîna diçê, li ê deyndar, ê bê rêwengî, ê fîsebîlillah di riya Xwedê de ku cîhad û xebatê dikin. Zekat Belê rast e, faîz heram e, ê dewlet jî serbest dike. Divê ku dewlet serbest nekiriban. Ê ku dewlet îslamî bane wê yasax kiriban. Ê dewlet ne îslamî ye. Belê guneha mo nikarî ji bo wî xanî bistênê. Belê xwe vîn ser çava merheba ehlen we sehlen. Ya deyna nedine te jî faîzê tu nikarî bistênê. Adar ser çava re ehlen we sehlen. Adar navê heyvekê ye. Gelî temaşevana dengê me qey nayê? Çima deng nayê ya? Ev înternet qey carekê qut bû. Got înterneta me qut dibe. Belê pîrek wê çawa terewîha bikin? Ew jî eynî weke zilama wê terewîha bikin. Maraz ji gundê Subhanallah aleykum selam ser çava ehlen ve sehlen. Adar navê mehekê ye. Heyv. Tê piştî sibatê adar tê. Piştî adarê nîsan, piştî nîsanê gulan. Ya bi cenabetî yanî ne guneha ku ho bigerê lê ku li mêja te li te herê dî li mêja te li te çê tu nikarî li mêj bikê hingî guneha. Gelî temaşevana weşana me ya zindî dîsa qut bû. Cana înternet zeîf e. Adar ser çava ehlen we sehlen. Hevalê Maxsî ser çava aleykum selam ehlen we sehlen. Abdullah bale ser çava Şervan aleykum selam. Hevalê Musa ser çava ehlen we sehlen. Gelê temaşevana Xêra xwe weşana zindî parve bikin. Xêra xwe weşana zindî parve bikin. Belê hevalê Nîzameddîn ser çavara gotiye tasa ta xweşika xwe bîn. Ev tas tasa avê ye. Tasê berê ne. Hevalê Burak aleyküm selam ser çava. Hevalê Burak aleyküm selam ser çava. Hevalê Burak aleyküm selam ser çava. Nexêr di Quranê de tarîx nîne yanî nabê filan tişt filan salê de çêbûye wilo nabêjin. Ya mekruha got zilam riha xwe bi jilê tijekê bi timametî mekruha yanî ne herama. Gelê temaşevana el pirsê we dimêzênim. Kerem kin bipirsin, pirsê xwe bikin. Hevalê Efe ser çava Xwedê ji te razî bê. Hevalê Sedat nizam cana û înternet zeîf e. Ka em ê bigirin belkî înşallah çê bibe. Nexêr. Quran yek bi tenê ji roja ewil û heta qiyametê jî yek Quran heye. Quran herfeke wê jî, nuqteke wê jî, vîrguleke wê jî xira nebûye û Quran yek e. Li mêja Mexrebê em ê çawa niyeta wê bênin? Ez bi niyetim dikim sê rekat ferzan mêja Mexrebê Allahu Ekber. Ez bi niyetim dikim sê rekat ferzan mêja Mexrebê Allahu Ekber. Ji bo yê xanî me qirêdî standiye ma çawa ye? Guneh e, heram e. Tewbe bikin û careke dî tiştê hal nekin înşallah wê Xwe Teala efû bike. Divê dixwazim herime camiyê hevalê Buraq lê wele camî dûr e. Ya dûr jî bê dikarê herê. Here dûr jî bê here. Te her ro neçe jiya me car carna here. Divê em ê carekê qirêdiyê kişên û peyra me tobe bikin ma çê nabe. Ê ma tu zanê tê gihê tê tobe bike yan na. Na nexêr wilo çê nabe. Ê na xwe here ereba xwe li bin guhê dîwarekî bida bê ez ê ji xwe ez ê bime temîrê dîsa. Carekê xwe bide ceyranê destê xwe bide têla ceyranê û beydî ez ê tobe bikim ez hew destê xwe dimê da. Carekê xwe bide ceyranê destê xwe bide têla ceyranê û beydî ez ê tobe bikim ez hew destê xwe dimê da. Tamam. Çênabe tu ez ê wî gunhî bikim. Ez bi niyetim dikim sê rekat ferzan mêja mexrebê Allahu Ekber. Têbê ez bi niyetim dikim çar rekat ferzan mêja eşayê Allahu Ekber. A niyetan mêjî mewlo têne. Ez bi niyetim dikim çar rekat ferzan mêja esrê yan ferzan mêja nîvro Allahu Ekber. Awro. Belê belê kerem ka Dîcle pirsa xwe bike pirsa xwe binivîsênin pirsa te bixwînin. Divê zarokê min nînin yek dibê zarokê min nînin ji min re dua bike Xwe Teala ewladan salih bidê te jî û çiqa mislimanê guhene înşallah. Belê gelê temaşevanan. Xwedê Teala ewladna salih bidê we tevde înşallah. Hevalê Şahîn çima bila ev der ne cihê canlı yayınê bê? Yani mana xwe çi bikin? Ê Yani me tiştekî xirab me divê canlı yayın de me negotiya. Yani ê got divê TikTokê de gotinê heram û guneh û fehş û çepal dibêjin ji wa re cih e, lê em dînê Xwedê dibêjin, ayet û hedîsa dibêjin, em îslamê dibêjin ev der ne cih e. Yani bila em meydan ji xirabiyê re bê bila ne ji qenciyê re bê ne wilo. Yani nîmetê Xwedê Teala bila di xirabiyê de werine şixulandin lê di qenciyê de bila newin. Mana wê ev e yanî. Nexêr. Nîmetê Rebbê alemê divê ku diriya wî de di xizmeta wî de werine şixulandin. Wekî ku Xwe Teala ev nîmet daye me, ev îmkanat daye me, divê ku em jî vê nîmetê diriya Xwedê de bişixulênin. Wala hevalê Sînan ev mala Eliyê Kurdî ku li Kurdistanê ye bi rastî yanî nizanim ez ê derheqê wî de ez ê çi bêjim yanî zêde zanebûna min agahiya min derheqê wî de tune ye. Belê hevalê Sînan ev yanî vî tiştî ez karim bêjim. Seydayê Mala Ibrahîm ser çavar hatî ehlen we sehlen Xwedê xêra te jî qebûl ke Xwedê ji te razî be înşallah. Ya mo bi riza xwe li li tişta guneh nemêzenê gava mesela te ev TikTok te vekir te ev înternet vekir bi riza xwe neçe li tişta heram û guneh temaşe neke li a qenc û başiyê de bixebitêne guhdarî bike dahege bê hemdî te hatin jî li ser nesekine derbas bibe bi zina Xwedê tu gunehkar nabê tu mesûl nabê. Belê hevalê Masûm ez torî me. Belê. Yani hinek di va TikToka de pîrek ne wilo bêedeb û bêheya. Wilo zilam jî eynî wisa. Ya zilam û jina xwe bi hev re Vîdyo dikişên û tavêjine TikTokê. Yaw ey zilam ma namûs serê te de nîna, ma pozê te naşewitê, ma tu fedî nakê, tu heya nakê yaw. Ev ya va însanê wilo deyûz in, bênamûs in. Jina ew jina xwe direqisin, dansê dikin di canî yayînê de deqene xelk ji wan re pera bişênin. Ser xatirê wa pera jina xwe ji wan re direqisênê. Weke meymûna jina xwe direqisênê. Weke meymûna, meymûn. Yani ser bedena jina xwe pera qezenç dikî. Hevalê Sedat ser çavan oxir bê ehlen wesehlen. Ez ji gundê Kerboran Xelîlayê me ne ji Batmanê me. Hevalê Diyarbekir ez ji ji Li mêjê teheccuda hema ku tu rabûyî li mêja şevê tu çi niyetê jî bênî tu çi li mêja bikê tê gotin teheccud. Tu dixwazê qezayê xwe bike. Tu dixwazê sineta bike bêya tu kim dirika sinetê sunet yanî ê teheccud.